Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hêvîdarî. Hadîsê beriya vê behsa çi dibûn? Behsa tirsê dibûn. Yanî tirsa ji Xuda. Êdî ev jî hêvîdarî yanî bila hêviya mo jî ji rehma Xuda hebe mo ji rehma Xudê ne bê hêvî bê. Hêviya xwe ji rehma Xuda qut neke. Yanî ji alîkî ve tirsa miho jî ji ezabê Xuda hebe û ji alîkî ve hêviya miho jî bi rehma Xudê hebe. Ne tam tirs ne tam hêvîdarî navbera her du a jî. Êdî êdî ev ayet û hedîsê ku niha wê werin di behsa hêvîdariyê de ya Riyadus Salihîn heye dikarî ji xwe lê bizanî. Na sîda ez her behsê. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re. Sûretê Zümer ayet 53. Ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim Ey ebdê min ê ku neheqî li xwe kirine, îsraf yanî di guneha de noq bûne, di guneha de çûne, yanî zehf guneh kirine. Ey ebdê min ê gunehkar! Ewanê ku zêde guneh kirine, La taqnatû min rehmetîllahî Ji rehma Xwedê bêhêvî nebin, rehma hêviya xwe ji rehma Xwedê qut nekin. Çima? Înnallahe yexfîru zunûbe cemî'a Xweda Teala hemû guneha efû dike. Wextê ku hûn tobe bikin, hûn poşman bibin, guneha hemû efû dike. Çi guneh dibe bila bibe. Hê li vê dinyayê got tobe bike poşman bibe. Gunehê şirkê jî bê, kufir jî bê, însanekî kafir, însanekî muşrik tobe bike wê Xwedê gunehê wî efû ke. Ha ev êdî goyî musliman bê, îmanayî bi Xwedê hebe, Îney kafir bê. Êdî van gunehê dinê kiribin, gunehê ku ho pê nabê kafir. Ev gunehê dinê jî çiqa kiribin, gava tobe bikê dîsa wê Xwedê efû bikê. Hate ku misliman bê û tobe nekiribê jî tevlî wan gunehê xwe miribê, şertê ku îman pê re hebê, kufr pê re nebê. Dê êdî dîsa Xwedê esil ew a. Welew tobe jî nekiribê, Xwedê Teala bixwaze efû bikê, karê efû nekê, cezayê pê bidê kişandin dû bire taliya talî dîsa bê herê cennetê. Innehu huvel gafurur rehîm, muheqeq ew Allah î Gafûr e û î Rehîm e. Gafûr yanî gunah digefirênê û Er Rehîm rehmê dike. A mesela vê ayetê kir ku hêviya me ji Xuda hebe yanî em hêviya xwe ji rehma Xwedê qut nekin çiqa em e gunehkar jî bin nebe wela êdî Xwedê nema min efû dike. Na rehma Xwedê zehf a. Tewbe bike poşîman bibe wê Xwedê te efû bike. Di ayeteke din de dibêje, Ve hel nucazî illel kefûr, Ma ji yên nankor pê ve ma em ceza didine kî dî? Yanî ji kafira pê ve ji nankora pê ve em ceza nadine kesî dî. Di ayeteke din de Xwedê Teala dibêje, Înna muheqeq em qed uhiye îleyna Azab, nane wehî ji me re hatiye, ev pêxember dibêje. Dibê wehî ji me re hatiye kî go ennel azaba ala men kezzebe we tewelle. Ezab ji kê re ye? Ê go tekzîba dînê Xwedê bike, haşa Quranê li virê qul bênê, pêxemberê Xweda li virê qul bênê we tewella û pişta xwe bidê îmanê, berê xwe ji îmanê bizîvirênê, ha ezab li ji ser wan e. Yanî manaya vê çi ye? Însanê misliman, însanê bawermend, ehlê îmanê çiqay gunehkar jî bê, piştî mirinê re welew tobe jî nekiribê, tevlî wa gunehê xwe çûbê huzûra Xwedê, Xweda keyfa xwe dibê ku wî efû jî bike. Û dibê ku wî efû neke cezayê pê bidê bûrandin peyre herê cennetê. Lê ê ku îman neanîbê pişta xwe dabê îmanê ha ezab îlleh li ser wî ya. Lê vanê tunê muslimanê gunehkar tu nikarê bê îlleh ezab li ser wa heye. Ayeteke dinê de dibêje we rehmetî wesi'et kulle şeyin rehma min hemû tişt zetim kiriye, dorpêç kiriye. Yanî rehma min zehf e, belawe ye. Hemû dever girtina. Yanî tu çi gunehî bikê? Li her deverê, li bara her gunehê rehma min heye. Teala tu poşiman bibe ez ê te efû bikim. Ubadeta Xwedê jê razî bê qalet bê qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulê Xwedê gotiye men şehide en la ilahe illallah kesê ku şehdebûnê bidê ku ji Allah pê ve ti îlahê din nîne. La şerîke lehu, ew wehde û ew bi tenê ye û la şerîke lehu şirîkê wî nînin û Muhammed jî ebdê wî ye û resûlê wî ye. Û Îsa ebdê Xwedê û resûlê wî ye. Îsa ne kurê Xuda ye. Îsa ne Xuda ye. Kesê ku bêjê Muhammed ebd e. Muhammed Resûl e û Îsa jî ebd e û Îsa jî Resûl e. We kelîmetuhu û Îsa kelîma Xwedê ye, elqaha îla Meryem, avêtiye bal Meryemê ve, we ruhun minhu û ruhekî ji cem Xwedê ye, berdaya malzaroka diyama Meryemê de û Îsa jê çêbûye. Kesê ku vî tiştî bêjê û bê cennet jî heq a, cehennem jî heq a, wê Xwe Teala yê bikê cennetê de, ala ma kane minel amelî bê çi gunehê wî jî hebe. Ya piştî ku îmana wî hebe bi va tişta bawer bikê, çiqa gunehê wî hebe jî wê Xwe Teala taliya talî bikê cennetê de. Deyan wê dîrek wî bikê cennetê de, gunehê wî efû bikê bê ceza. Yan jî. Ceza wê bidê dan qasî gunhê wî wê cezayê wî jê bistênê û wî cehenemê de bidê şewtandin ezabekî bidê de êdî bê çiqasî de û Xwedê zanê wê talî dîsê wî bê cenetê hey taliya talî ceneta de êdî mezene ne got heme bi devkî bê la ilahe illallah la ilahe illallah Muhammed Resulullah eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah mana wê çi ye? Ne heme bi devê xwe bêje tu bi hezar carî bi devê xwe bêje jî mana wê çi ye jî Allah pê min tî îlah nîn mana îlah çi ye? Îlah, yanî ku îbadet û taet jê re tê kirin. Îbadet û taet ji kê re tê kirin? Ji Allah tenê re tê kirin. Îdî îbadet û taet ne li me ji tenê ye. Yanî emr û nehî. Îlah maneyê ku qanûna çêkê. Yanî la îlaha e ti qanûnî, e ti qanûnçêkerî qebûl nakim, ê ku qanûna çêbikin ez ti kesî qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Ha tu vî tiştî dibêjî? Gere tu vê bêjî. Mesela millet hemû bê la îlahe îllallah lê ji alîkî min dibê demokrasî. Ya ka ane te got la îlahe îllallah ji Allah pê ve ez îlaha qebûl nakim. Ê pey tu dibê demokrasî îslam. Tu bê tiştekî dî. Wala urf û adetê me hal û na. Ê ane te got la îlahe îllallah. Ê tu dibê na heyra vê tiştî neka. Xwedê gotiye neka ê urf û adetê te jî dibê bika. Û wira bê tu biya urf û adetê xwe dikî. Hevala xwe tu urf û adetê xwe te ji xwe re kiri îlah. Te ew emrê urf urf û adet divê vî tiştî bika. Ê Allah jî gotiye neka. Ê te biya urf û adeta kir naxwe tu urf û adetê ji xwe re kiri îlah. Nefsa ta divê vî tiştî bika ê Xwedê jî gotiye neka. Ava te nefsa xwe te ji xwe re kiri îlah. Ayet min ma nabêje efemen ittexeze îlahehu hewahu. Ma tu nabînî ew ê ku nefsa xwe ji xwe re kiriye îlah. Çilo nefsa xwe kiriye îlah? Mesela ez xwestekê dilê xwe ez ser İslamê re ez bigirim. İslam dibê tiştî bika, nefsa min dibê neka. Ê tamam ez biya nefsa xwe bika. İslam dibê neka, dilê min dibê bika. Ê dibê tamam ez ê bikim. Ava min nefsa xwe xwestekê nefsê min ser emrê Xwedê re girt. Ê te hezar car jî dibê la ilahe illallah feyde nake. Manewê ev e yani tu manewê bawer bikî. Û Muhammed Resûlê wî ye, ebdê wî ye. Muhammed ne Xuda ye. Muhammed ne kurê Xwedê ye. Haşa. Muhammed jî ebdek e, însanek e weke me. Îsa jî ebdek e. Ger tu vî tiştî bêjî. Ha. Ji Ebû Zer Xwedê jê razî bit bê Resûlê Xwedê gotiya Rabbul Alemîn Allah Azze ve Cel hale gotiya bi hedîseke qudsî ya. Men caa bil hesenetî kesê ku qencîkê bike Tevlî qencîkê were cem me, felehu eşru emsaliha, deh qatê wê jê re heye. Yanî em ê xêrekê bi deha hesibênin û ez ê zêde jî bikim. Ê we men ca bi seyîetî, kesê ku bi gunehekî were, fecezahu seyîetun seyîetun misluha, cezayê gunehekî guneheke weke wê ye. Yan jî ez ê wî efû bikim. Yan ez ê tam gunehekî bidimê de weke wî cezakî, yan ez ê wî efû jî bikim. Ha dibe ku efû jî bike, bi şertê ku ehlê îmanê be. Wa men teqerrebe minî şibren kesê ku bostekê xwe nêzîkî min bike, teqerrebtu îleyh zîra'en, ez ê zîra'ekê ez ê baskî biê. Wa men teqerrebe minî zîra'en kesê ku bi zîra'ekê baskî min be werê, teqerrebtu minhu ba'en, ez ê ba'ek îdî her du dest qazî her du. Wa men atanî yemşî kesê ku bi meşê baskî min de werê, eteytuhu herweleten, ez ê bi bazdan baskî be werim. Wa men leqiyenî, kesê ku were huzûra min, bî qurabil arzî xetîyaten bi qasî tijîkirina erdê tevlî guneha were bê min, lê bi şertê ku la yuşrîku bî şeyen, ti tişt nekiribê şirîkê min, şirîk ji min re çênekiribin, leqîtuhu bî mislîha mexfîreten, ez ê bi qasî wê mexfîretê bidimê de. Hema bila şirîk ji min re çênekiribin. Nefsa xwe nekiribê şirîk, urf û adet nekiribine şirîk, însan ne dî weke xwe nekiribine şirîkê min, ti qanûn û nîzamê dî nekiribine berberê nîzama û qanûnê min, hingî çiqa gunê wî hebî jî ez ê wî efû bikim. Ji Cabir, Xwedê jê razî bê, dibê Arabîkek hat. Yekî koçer hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam. Feqale got ya Resûlê Xwedê mel mucîbetanî çi ye ew her du tiştê ku wacib dikin? Yanî çi ye ew tiştê ku cennetê wacib dike û çi ye ew tiştê ku cehenemê li xwe wacib dike? Pêxember got, Ê ku bimirê û şirîk ji Xwedê re çênekiribin ew ê kevê cennetê de û ê ku bimirê şirîk ji Xwedê re çêkiribin ew ê kevê cehenemê de. Naxwe şirk çênekiribin cennet heq kiriya û şirîk çêkiribin cehenem heq kiriya. Ha ev. Îdem bêqey heme şirîk pût û senem heykelekî bike şirîkê Xwedê. Yaw ev heykel sembol in. Yanî ew heykel jî yê hineka ye. Ewî îdî dike şirîkê Xwedê. Ji Enesê kurê Malik Xwedê jê razî bît bê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya û Muaz jî li şûn wî ve siwar bûbûn li heywanekê ka li ser kerê siwar bûbûn. Pêxember aleyhissalatu vesselam Û Muaz jî di şûn wî ve a li ser deveha xwe heke li ser devehê yan kerê a siwarî wî bûn. Pêxember got, Ya Muazê kurê Cebel! Muaz got, Lebbeyke ya Resûlellahî we se'deyke. Ey libê ji te re, xweşî ji te re ye, kerem ke ya Resûlellah. Dîsa Pêxember got, Ya Muaz! Got, Lebbeyke ya Resûlellah we se'deyke. Sê neqla. Pêxember. Ew û her du li ser kerê siwar bûne diçin deverekê, di rê de pêxember dibakê Muaz jê re wê tiştekî bêjê. Her carê dibê ya Muaz, Muaz jî dibê libê ya Resûlê Xwedê. Kerem ke ya Resûlê Xwedê ez benî kerem kem. Sê neqila. Pêxember ev jê re got, got ma min ebdin, nîne ebdekî got şehdeyiyê bidê got bêje Allah pê be ti îlah nîne. Û Muhammed re ebdê wî ye û Resûlê wî ye sidqen min qelbihî. Wilo ji rastî yanî ji qelbê xwe tam bawer bike. Însanê ku bawer kiribê ku ji Allah pê ve îlah nînin û Muhammed ebd e û Resûl e, ebdê wî ye û Resûlê wî ye, wê Xwedê Teala agirê cehenemê li serê heram ke. Xilas. Yek gotin. La ilahe illallah Muhammed Resûlullah. Giran e. Kelîmeke sivik e lê binê wê de gelek tişt hene. Îda vê de fêm nakin. Em dê temam em debe. Dibê mesela ha ev însanê hene ku tu dijê re dibêjî kafir e bana wî jî dibê la îlahe îllallah. Ê kuro dibê la îlahe îllallah ama li hember qanûnê Xwedê qanûnine din çêdike. Emelê wî û gotina wî hevdu dişikêne. Weke niha însanekî ku bê misar e Vê zistanê bêmisar a ez serma qufilî û xwe bi tena atlêt bike û derî pencera vekirî bêlê û ba û firtone û tê. Ya bi devê xwe bêmisar a û tu li emelê wî dimêzênê hereketê wî dimêzênê ne emelê sermayê. Wala wî sar e dibê ka mê agirek jê re kin. Heyra dê wî ne sar ê bê nema bi devê xwe got min sar e. Heyra sobê pê nexist bê na wala gotiye min sar e ez ê sobekê jê re pêxim. Ê yaw dibê min sar e xwe bi tena lêt kiriya û derî pencere vekirine û çê xwe li ber pencerê jî û li serê xwe di pencerê derxistî çûye ber pencerê. Na xwe wî ne sar e virra dike. Evê ez bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve ez îlaha nas nakim û diçê viya qanûnê hinekê dî dike. Gotina wî feyde nake kî. Qanûna ser qanûnê xwe re nabînê. Ê na xwe feyde nake. Îdî gava tu dibêjî ê bimezina hedîsê gotiye ku bê la îlahe îllallah tu nikarî jê re bê kafir. Ê bimezina vî însanê heye jî gotiye la îlahe îllallah. Ê kuro got bê la îlahe îllallah ama biya la îlahe îllallah xwe nake. A tu kuro nake tu vê dî bi serê însana nayêxî. Dev jî yên xwendevan biqere ê xwendevan hûn bi serê wan nayêxî. Gerek gotina wî û emelê wî hevdu ne ziddê hevdu bin, hevdu neşikênî. Êdî Muaz got ya Resûlê Xwedê ê de nexwazê çim ji însana re vê tiştî bêjim da keyfa wa werê mizgîniyê bidime wa. Pêxember got na, got niha nebêje. Got êdî wê xwe sis kin, wê xwe sis bikin, got nebêje. Êdî Muaz li ber mirinê ev hedîs got teqene hûn danebê. Ê ku hingî jî negotane ev hedîsê pê re çibane tirbê. Ji bo ku ilm newê veşartin mesela Gava negota nava me ilm dihate veşartin. Weka alimê Yehûdiya ku çi dikirin ayetine Xwedê diveşartin. Teessumen ji tirsa guneh êdî ev hedîs got. Ji Ebû Hureyra êna xwe êdî bê min gotiye la îlahe îllallah, îda zilmê ji nakim, rojî nagirim, ez ê eraqê vexwim, qumarê neyîzim, guneha kim filan kim. Ê ema nego êdî temam tê vî tiştî kê êdî tê di bere guneha jî bike. Ji Ebû Hureyra yan jî ji Ebû Seîdê Xudrî Xwedê ji wan razî bê. Ev rawî tam şibhe ye. Nizan ne dibê ji Ebû Hureyre ne dibê ji Ebû Seîd. Yekî ji van gotiye. Û zira nake. Piştî ku her du jî eshabî ne ew zira nake. Eshabî hemû adil in. Dibê çi zemanê ku bû herba Tebûkê Asabe nase mecaatun, birçîbûneke zehf dijwar di herba Tebûkê de bi ser însanan de hat. Got ya Resûlê Xwedê ka izna me bida em ê deveyê xwe em ê bigurênin. Deveyê ku bi xwe re biribûn bar marê wan li serê û lê siwar dibûn got em ê hengê birçîbûne got em ê deveheke xwe gurênin. Em ê bixwin, em ê duhnê wê li laşê xwe bidin. Duhnê ew bez mezê wê li laşê xwe dan deqena tav Tav wa tesîr bike. Wa neşewtênê. Melesî de. Resûlê Resûlê Xwedê jî got temam got de bikin. Hezretî Umer hat. Xwedê jê razî bê got ya Resûlê Xwedê. Got eger tu wilo bikî tu destûra wa bidê got deveyê xwe bigurênin êdî heywanê me yê kêm bin em ê li çi siwar bin. Zah yanî heywaneke ku em lê siwar bin dî namîne her kes deva xwe bigirênê îdî em ê li çi siwar bin. Em ê mê ne peya ê naxwe çi bika. We ya Resûlê Xwedê got baka wa bê çi xwarin bi ware heye her kes xwarina got pêrê ya. Temam xwarin bi ware heye lê hindik a. Bê kê çi pêre heye ê te qetik nan e ê wî di lip xurme ne ê wî nizam çi ya ê wî her kesekî xwarina bi xwe re bênin. Bila em êdî kom bikin û dua bike ji Xwedê bila bereketê bêxîne. Hêvî heye ku Xwedê Teala bereketê bêxîne. Ha. Pêxember jî aleyhî selatu weselam got wela baş e. Got temam. Bakir fedaa bi nit'in got ka cilikê bênin. Febasatahu cilik rast kir. Û ga û Bakir got hey hey bi fedlî ezwacim ê ku xwarin ware heye xwarina wa zêde ku bila bênin. Zilamek dihat kefek genim pê kulmek Garis pê re bû. Yek dihat kulmek xurme pê re bû. Yek dihat qitik nan pê re hebû. Her yekî xwarina bi war e. Heta li ser wê cilikê wilo tiştekî hindik çêm bû. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam dua kir ku ya Rebî bereketê bêxê de. Û îdî piştre ku dua kir ku îdî neydi her kes ji wê xwarinê bila bikina tûrkê xwe de. Îdî xwarin kirine Tirkê xwe da heta ku di nav wî eskerî de ti firaxek nema îlla tijî bû. Yanî Tirkê wa firaxê wa bê çi bûn? Hemî jê tijî bûn. Û xwarin heta têr bûn û zêde kir û zêde kir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem îdî hal got, got, Eşhedû en la îlahe îllallah, ez şahidibûnê dim ku ji Allah pê ve ti îlah nînin û ez şahidibûnê dim ku ez Resûlê wî ma. La yelqallahu bihima abdun Leqay Xwedê nayê, naçê huzûra Xwedê ebdek bi va her du gotina. Ebdê ku bi va her du gotina herê huzûra Xwedê û şek û şibha wî nebe û ji cenetê werê mehrûmkirin nîna. Îlla wê çê cenetê. Însanê ku bi va her du gotina, bi La îlahe îllallah û bi Muhammedur Resûlullah herê huzûra Xwedê û şek û şibhe jî pê re nebe, Ew ji cenetê nayê perdekirin, nayê men'kirin yanî îlla wê kevê cenetê de. Bes. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza ma herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê Rebbil ku Rebbê Alemî ye.